Ez bi serî xwar im. Bes xwestinek min li cem te ye opo. Tê vê simêlno çikêk sivik bikê. Tê xwe çêk. Manî ger çûn molê cimaetê me biecbînin. Walla biraze min nedihêşt kes ser simêlê min deng ke. Lê bes tu biraziyê min in xem nake. Tu deng ke zirar nake. Yanî tu ya tu ez te re av dikim te. Lê simêlê min ez em ê çêkin. Min kê bigota yekê heye Elî Pûzdirêj telefon dayî min got vê re deng ke got got keçik xwe heye yanê belkî bi me razî bibe em herin. Tu dibî çi tu bi me re here? Wele ez bi serî xwe bi te re herim. Bes tu zanî sibê ez li şixul im. Tê vê bi cimaetê re bibe hîvarî em ê herin ne mişkile ye. Yanî hîvarî ez boş im. Xem nake. Ez ê bi telefonê vê re deng kim Se çê bû se tê bi me re here xêra te bê. Ser serî min op û ehla û sehlan. Lo walla ma çoy qawik ve xwe re rûniştan û çikê lo wallahî ez ji gotinê te xweş in ez ji te hez dikim birazê wallah tu zanê yanê. Lo walla tu sox bê op û tu sox bê bi xwedê ez ke rem ez jî şixul hatim ez jî rehet im qiçikî li min sikinîne. Ê tu zanê. Xatirê te. He gule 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 xwedê te re bê heft pêxember ji te razî bin ya Reb. Maşallah ê çi helîk derketine lo. Xwedê bereket ke. Alo? Merhaba. Tu çûnî xaletî? Wey ser serê min û ser çavê min. Kî min re ye? Û Xwedê ez bavê Alan im e. Walla xaletî ez rastiyê bi te re bêjim. Min reqemê te min ji Elî Pûzdirêj bir. Hevalê te. Erê, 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 erê te nas kir. Ê me 20 ino keçikek li cem te heye û me xwest em werin merliqîkê bi te re çêkin. Erê walla. Bi Xwedê ez û Doktor Hesen em dixwazin em werin. Ehlen we sehlen te jî û Doktor Hesen jî. Doktor Hesen însankî pir merûf e, molê me ji we re vekirî ye. Sibe de çê dibe, sibe de piştî dewamê doktor em ê werin. Hûn in werin, sibe de werin, ehlen we sehlen, qopî min ji we re vekirî ye. Wey saeta te xweş. Înşeallah sibe de em ê werin. Doktor Hesen, walla xeberek xweş e, ez em mol ecil im. Walla îro ez kê xeberek pir xweş bi te dim. Xeberê xweş çi xeber e bira wilda? Ew xeberê xweş e, rima wa be bila ez jî girênim xeberê çi ye. Emîne îro opê Doktor Hesen ji telefonê ji min re lêxist got em kê werin ji qehwekê vexin ji bo qîzikê me evînê. Ê min zanî, min digot ya dixtor ya mendis ya saz ke qîzê min bixwazin lê tu dibê çi qîza min? Wela anê razî nabim. Êzekî were min bixwazî bila xwedanî xawînê. Xê opê gindekê were. Evîn yarim qîza min mexere. Ufkî gende berî vê bi du sala bi hadisê wefat kir. Sivê mesela sifteh mêr dikevinê. Paşê jin tên vê meselana ji nav hevde derdixînin. Qîza min şûrê bofkî te dûrî mêrê pê deng û paşê jin. A xwedêkê menon, tu xwe tu nezewcî ya? Wela heta niko min nebîstî zewicî hîna. Wela anê, ez ê xwe razî nabim. Tuxtekî wekî zemanê berê, herê yekî bixwaze, wela ez nebehesî me. Yorum hîn tu ne razî ye? Tuxtir bi tewtî xwestî, mêrik bi isûl derketî, opê xwe re wa gotî, opê jî bofkî te ro deng û bofkê te me re li mêrikê qê pir o were. Anê ne ez bim ev tuxtir razî nabim. Ez dibim ew tuxtir bi hevdu re bibînê, bi hevdu re deng kê, me ew ji hevdu fehm kê. Bes ez nebehesî me. Wela me ji serî min derxist. Cimatê wan qewe xwe vexin û pişîgên do mexijlîn, temam? Ê ne ji we dibe mena. Ê qîsê te ya. Wey min xêr hatin bavê Alan. Tu sax be Rebbî tu sax be. Ehla û sehlan, min xêr hatin ser sera û ser çavan. Min kê bigota ev layê min Alan e û ev jî layê birî min e Doktor Hesen. Wî nas dikin ha? Çi em nas nakin Doktor Hesen cem mentiqê de merûf e, xesten bi miletî me kurmanc ro pir hore kirî û dinê alem çêre dikil cem mentiqê. Beh rast e. Wey tu sax bê, tu sax bê. Wena ji me tê xwestin. Em çûk in. Em miletî xwe re hare nekin. Em kê bi kê re hare kin? Saeta te xweş, Xwedê ji te razî be. Wela birê menan em jî şane me wî nas kirin. Maşallah wî jî malbatek nehindik in di gund de. Xwedê me me bi ji kê pirsî yenê gotine malbatê we malbatekî rind e û wîn xwedî meliqiyê ne û yenê em jî şane me hatine cem we. Yenê bi rastî me re deng ke he doktor? Weye weye. Xwedêkê tuxtir pirsik min heye. Pî min ez dest xew nakim hîvarî. Tu nizanî ji çi ye yara. Ê bi Xwedê yanî gerek ez fehes kim. Ê bes berî guh ez zanibim çû honobî bi te re. Jerkî me vê mokîna kiriye. Ez nizanim ji mokînê ye, ji çava ye, ez nizanim. Ha ha, nuh ne min zanî. Wextê tu derdikevî mokînê, tu tim piyê xwe di pencera re derdixê, ne? Erê lê îzeleka vê mokînê wê pencera venebe, ez nikerim nefesê min ê teng bibe. Xema mexe. Dermanî te li cem min heye. Saeta te xweş yarim, saeta te xweş. Ehla Xwedê ji wesehla. te razî be. Nuh no, ez kê heben û te dim û elbek melhem. Înşallah bi iznî Xwedê heftokê ro tê rehet bibe û Xwedê neke tu rehet nebî tê were cemê eyodê ez ê te dîsa fehs kim. Saeta te xweş yorum, saeta te xweş. Saeta te xweş walla Doktor Hesen. Xwedê Xwedê pêxember ji te raz be walla heftokê fiqarê ji dest wê êşekê piyo xewnokê. Walla gerek tu hefte hefte tu were cem me tu vê nexweşî me giyo vehesînê. Walla birê me nan. Înşallah vê merriqê me temam bibe. Û ne em ji hev di re rindtir bibin û xweştir bibin se û nîzîktir bibin, em ê tim werin cem hev di werin û tim tê doktor bibînê û bi Xwedê em nêlim jî kişfiyê jî pere ji we bibe. Wey Xwedê ji te û toxtor re zê bave wele. Ser serî me, ser çavê me. Wey ehla û sehla û bi xêr hatin. Ser çava. Bîrin. Saet xweş. Te ji xweş ehla û sehla. Wey tu sax be keça min sax be saet xweş. Selam te jî xweş saet be. Saeta te xweş. Te jî xweş. Saet xweş. Wala birê menan tu edetê me zanê çû yanê. Em jî em vê qawên venoxin ge heta xwestekê me netîce. Kijan xêrlî ye Xwedê bike bavê olan. Amîn ya Reb amîn. Ji we çêtir ez nabînim. Taban ciyolî min de ez razî me. Wey ser sera û ser çava çima em kê ji wan rintir bibînin bavê olan. Ez jî bi qîza xwe şêwirî, qîza min jî razî ye. Lo birazê were em rûnin em çayekê vexin, qawekê vexin. Lo îşî te tim heye, lo te tim ecele heye. Lo were çikê rûnin. Lo wala opo tu zanê ez ji vê sibê de dişxwala me rehet bîme. Qiçikî li min sikirîne ez kê herim erê wala. Îlo tu rûkê tu bûş nabe ji me re. Ê ema tu deqa kê were cem rûnê dinê xera bibe. Lo tu zanê opo ez nikom nexweşit xwe bêlim, me nikom eyodê xwe bêlim. Ne we bo ez ê bo to mo. Wey saeta te xweş, Xwedê ji te razî bê. Xwedê, Xwedê quwetikê bi te dê. Lo opo min kê ji te pirs kiro we meselê olên çû kir Xwedê kê. Meselê olê? La wellehî billehî bî kul û derd û ketî vê dilî min. La bi ser nabe. La biraze ya olan razî nabe. Ya malê bûkê razî nabin. Ya malbetê wana razî nabin. Ya cana ez jî razî nabim. Ê kengî malbetêkê razî bibin û vê hemî gelek razî bibin û kengî olan kê bi sere bibe. Çavê min jî ziya bûne yanê. Bi Xwedê. Elo îşî molbetê pê çi ye? Xelas bila bîk û zêve ji hev rozî bin, îşî metika û xalikoyê pê çi ye? Him. Wellehî heqî te heye vê gotinê te rast e. Erê em li cemaeta rû dinin pirraniyê me ha xwedî zimanî xwe ankî pehn dikin û dehn dikin û em û em û em û em. Lê tên vê meselê ankî la li ser tişkî çûçik ankî seke xwe pîs dikin û îşa çê nakin. Hev miletê te ye. Te çi bikê dikê? Em jî tehmil dikin walla. Elo me 20 ê toliyê we ecibond xêr we ne meşûn. Toliyê, o toliyê hesretê em ne çûbûn û hesretê me nedîtibû. Xêr e? Jê yekê ez çûme dibê çi? Min got dixwaze ez bimirim. Got înşallah hûr û tu bimirê ji siba çêtir e. Çû bê? La walla bi dînê min bi îmanê min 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 hêşt ez hatim. Bê o. La bi Xwedê mirinê me de xwest mirinê me. La bi te çi kirî were min got mî tu nedîtiye. Ê rind e te nexwest opo. Ê ne ziwa dibim îşte wê manê min hêşt ez hatim me çi. Opo tu xemo mexe. Bê neqlê bes ki ti ke here malê cimeet kê tê telefîn loyî brokî xwe kê ez bi serî xwe bi te ro herim. Û vê meselê erkê ji te ro hil kim. Wey sada te xweş welleh tu bi me re here diktor yanê tu nas i xelk te nas dike piştik min ê çê bibe belkî Û çi te li ser me xêr be û em vê meselê hel bikin. Wey sata xweş. Ah em ê niha qahê xwe vexin. Alanê min rabe destê opî xwe maç ke û amûjnê xwe maç ke ev nabîn. Mirovê te virwa da. Çûbê hew rûne le, ola me negono. Evo milo evo loy te mila re tupê mûbê bilîze, evo ne xercê zawiciyê jiniko do. Xêr e, xêr e, xêr e, çi bûyî çima, çi bûyî yarim, çi bûyî? Bavê Alan, îtîfaqê me ne ana bî, îtîfaqê me qîzê min ji tixtir re bî, ne ji lawê te Alan re bî. Tixtir? Lê ji tixtir re bî. Ê tixtir berê zewiciye, berê mol bûye. Ya hadê çûbê milo milo didikê jî, çi mişkile ye? Bavê Alan du menan hat, got bavê Alan merdekî gotiye em kel tixtir re qîzê we bixwazin. Ne got ji Alan re. Çima Alan çi bî çima? Alan dirêj wek amûdî kerebê, zeîf zeîf, xweşik xweşik, simêl simêl, por por, wîn çi dixwazin, hîn wî çi dixwazin, hîn em razî bîne, hîn wîn razî nabin wîn. Bavê Alan, Alanî te ya qiçkî du pêr e, mila here derv û tûpê bilîze bi qiçko dero ro, hevok xercî vî û zewiciyê, molo vekê. Lo te ez çi dî min, te ez çi kir? Yanî her sime lo neman zarijî. Nemanê te li wir in tîn qiçik e, tê sibe molxerobîn di vê meselê de heye, no meşê ji te re. Me ku esil ji li lê mirokiya molo ne toxti. Wele gotinê we xweş bî bes me hesabê vê îşî nekiribî. Me hesab nekiribî, hesabî çi te nekiribî yarim? Wele wek em pê bifikirin, bifikirin. Çi çi bifikirin? Hînekê bifikirin jî hînekê bifikirin. Ola rabe, ola rabe, ola rabe, rabe, rabe te jî rabe. Em pê bifikirin opî me. Rabe, Tamam, tamam. Rabe. Xoltîk, Rabe. tu melhemê ji bîr meke. Wela wan ê ji serî me derxist. Qas cimaetkê were qawik xwe vexê. Wela nê razî nabim. Îza xudanêkê neke û ev min şoş kirin. Evê xwe meqherîne, eva bo. Dîsa. Xwe sivik bike û bi Ebdû re jî bibe bilo wê pûrî xwe û Alan. Xêr e, xêr e, pêş. Erê min re wa bibe wa mesele te. Lo tixtir tima min. Walla xorê heftoke di nav cu de ve êşekê de. Wey tu sax bê, tu sax bê. Wana ji me tê xwestin. Em ji miletî xwe re xizmetkar in. Tikşan me û malbatek hêja û nas re û me efisand re me nas kir. Bavo, heta ku xeberê xweş e, min re jî mane ez jî şof bim. Evîn qîza min xwe mexerîn bofî yene berî vê bi du salo li Almanya hadis wefat kir. Almanya, Almanya çi? Tê vê simêlno çikêk sivik bikê û Ebdû jî ê. Ebdû Alan. Wey tu bi xêr hatî bavê Alan. Wîn bi xêr hatin ê. Wî ser serê min û ser çavê. Bê bê wîn wîn bi xêr hatin. Lê yorim tuxtir rind di pencerê rotî neqê pe. Pencera wan.